Mamosteyên hêja carek dî êvara we xweş be. Hûn tevayî bi xêr hatin. Ji xwe niha îmzekirina pirtûkê ye. Ez ê kurt behsê bikim. Nurhan Hesen jineke ji Çiyayê Kurmênc e. Ezmûna xwe yê yekemîn e. Ji ber ku hel û mercên ku di ser wî re derbas bûne di ser kesekî re derbas nebin, taybetî kesê me yê Çiyayê Kurmênc û Serê Kaniyê û Girê Spî û her kesê ku ji cî û warê xwe derketiye di nava êş, kul û derd yanî yên giran de jiyanê rastî jî bi taybetî Efrînî sê car, çar car ez bawer im wî çara 50 jî carek din koçber bibin. Em hêvî dikin ku nebe yanî piştî ku vegeriyan Efrînê. Cara ewil derbasî Şehba bû Nurhan Hesen bi tev malbata xwe û tev zarokên xwe. Derdora heft sal, heşt sal di bin kona de ma. Ê ku di bin kona de dibîne jî hûn dizanin ez naxwazim zêde bikim bi êş û kul û derd e. Jî ev tecrûba ku yekemîn ev pirtûka wê yekemîn ku niha çap kiriye di huzûra we hemiya de em dibêjin pîroz be hezar carî. Tevî ku gelek bîranînê wê hene, nivîsê wê hene, kurtenivîs hene, gotar hene. Carek dî jî komî ser hev dike, dixwaze bike pirtûkekî duwemîn. Ev ji niha de dîsa dibêjin ew kesên ku destek dane wê. Ew kesên ku hêvî dane wê carek dî jî bira bidinê ji wî ku pirtûka xwe duwemî jî çap bike û spas ji bo mamoste Kurdistan Yûsêf ku pêşkewtina pirtûkê nivîsandiye bi peyvên xwe xweş û bedew ku naveroka pirtûkê helbest in ew helbest bi çi rengî aniye ziman. Ez kurt karim vê bêjim em çiqas bêjin xilas nabe. Spasiya we dikim. قصيدة نسجتها بحروفي قصيدة نسجتها بحروفي غزلتها بأحرف خرافية ساقت في الدنيا الأحلام ساقت في الدنيا الأحلام تعثرت خطاي وتلعثم ثغري فيما يبوح عجز عن النطق بفحواها تشهد الليالي على ضنايا والنجوم حراس نافذتي ترنيمات صامتة ترنيمات صامتة تسكن الفؤاد. Navê min Nurhan Hesen e, ez ji Efrînê me. Ev jî pirtûka min ê yekemîn e ez dinivîsînim. Piştî em ji Efrînê koçber bîn Şehbe, li wê derê min nikanî tişt binivîsanda lê enê li wê derê em di jiyanek pir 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 çetin re em derbas bûyîn. Fe min nikanî efkarê xwe topî ser hev dikira û bikira pirtûk. Ez hatim vi derê piştî em ji Şehbe dîsa koçberî vê vê derê bûn. Hinek rehetî li cem min çêbûn û min dest bi nivîsandinê kir. Ji ber ku berî we cem min yanî miyûlên min ser nivîsandinê û ser şiar û ser tiştî wena hebî. Niha jî hev pirtûkê min ê yekemîn e min çap kir û ser evînê he yanî di mecmûa şi'riyê ser evînê, ser Efrînê, ser şehîdê di me ne bi taybet ser pêlkê wê keçê Ser pêlkê wê keçê dijmin dest xwe kiriye û pê şerî teybet li dijî me sikiniye. Bi teybet ser wê min xwest ez biaxivim û di du minî wê de şi'rek li ser wê pêlkê heye û navê pirtûkê min jî Cede Êlo heye.